Bi alîkariya navenda Newroz a civaka sivîl li bajarê Amûdê, hunermend Fêsel Smaîl pêşengeha bi navnîşana dîroka kurdî vekir. Pêşengehê du rojan dewam kir û bi dehan welatî, hunermend û siyasetmedaran seredana wî kir. Ev karê hene sala 1982 bi ji Rûsya bi xwe re aniye, cîhaz bi xwe re aniye. Min xwestiye ez şexsiyetê kurdî ê dîrokî ê xizmet kirine, şewreşa bi ser hildana rabûne, karkirine ber millet de, keda wana berhemê wana bêxuya kirin winda nebe û bimne sumbul ji xortê me re qîzê me re pêşe rojê de hereka kurdî de. Di pêşengehê de hunera wênesaziyê bi agir di tabloyan de hate pêşkêş kirin. Piraniya tabloyan jî wêneyên kesayetiyên kurd û xiristiyan ên navdar û dîroka kurdî bûn. Cara ke min peşengeha kulo vir çe te çe kirin kar gel ki piroze diro ku hunara kurdi te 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 khuya kirin khuya kirin kare ku pera bu ye yani ev karaya gela ki zahmet bi itibar ev şautan din asertak bi karabe çe de bi u karabe cema tim qutte yani kare ki zeda zahmeti te didi hata gjmar ev marad De dawiya pêşengehê de hunermend Fêsel Smaîl ji aliyê navenda Newroz ve hate xelat kirin û kesên beşdar jî kêfxweşiya xwe li ser vî karê pîroz jê re dane nîşan.